Guhdar û şopînerên me hêja ji bo gengeşekirina vê mijarê û da ku em bêhtir li ser rawestin, niha me mêvandariya Doktor Lezgîn Îbo, birayê Nîdal yê cudabûyî ji PYD'ê kiriye ku niha bi awayekî zindî ji Almanya li gel me ye. Tu bi xêr hatî kekê Lezgîn. Ehla we sehlan ser çavan dem baş. Baş e. Doktor Lezgîn ev e 48 roj wekû we di daxuyaniyê de jî amaje kiriye 48 roj derbas bûn li ser revandina heşt endamên malbata we. Eger destpêkê de berî ku em li ser daxuyaniyê rawestin em dixwazin zanibin çi dawîn zanyarî ser we çi hene ser malbatê. Xwedê Xwedê min Xwedê min li Memîcê ne. Xelkê Kobanî ne li Memîcê rûniştibûn. Birayekî min Nîdal Îbo di îdara Memîcê re kar dikirî. Îdara Memîcê tava Qesedê. Çar sala van re kar dikir. Ew ya ez ez nizanim yanî bi zebit îdara li wir çawa ye, wed'î wan çawa ye, terkîbê îdare çawa ye. Yanî tiştî hani qenaa hani cem bi çêbû ev wek giş li wir wek mecmûat in yanî wek keda bin şilat me xwe çêkirine. Her mecmûakê kesekî xwe heye, quweta xwe heye, selaha xwe heye. Nîdal Îbo di wir de ew jî kete nêv wan yan bi wan re werritî bû dahîya ew ya bi tişt ne teklîf kirin, tişt ne ser girtin, ew ya tehdîd kirin bil qetil, bil bil şeklekî eşaîrî ji nav wan derket. Ji nav wan derket. Belê. Ji nav wan derket hatin aîla yanî mala me sax birin ya. Bavê min bir bavê min birine, sê birayê min birine û û pîraka nîdêl birine û sê zaroke biçûk birine yanî. Ez bes ez ma dixwazim ji milet re sûretî va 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 kes na hatinî girtin. Belê. Bê zem, bê tuhmet ev kes nava bavê min e. Mehmûd Îbo emrê xwe 60 sal e, nexweşî dil vê re heye. Belê doktor niha wêneyên we li ser ekranê me jî diyar dibin. Mehmûd Îbo bavê min nexweşî dil vê re heye, birayek birayê min Rêzan Îbo girtine emrê xwe 24 sal ev xortekî medenî bû yanî bi qesedê re ew bi di îdareyê re kar nakir. Ji xwe re ji xwe re li wir kar xwe dîn dikirin û alaqa xwe ne ne bi îdare heye, alaqa xwe ne bi melefatê fesadê heye, alaqa xwe ne bi ne bi meşkilê îdareyê bi muwezefînê we re heye. Ev jî girtine. Birakî min Ehmed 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 Mehmûd Îbo Ev ya talibî talibî bekelûre ye. Belê. Ji ber xwendinê derxistine bi mucrimîna re kirine hepsê ye. Va Mihemed Îbo emrê xwe 14 sal e. Ev jî talibî bekelûre ye. Talibî talibî î merhela î'dadî ye. Erê. Ev jî talibî medreseyê ji ber medresê derxistine û kirine hepsê ye. Bi kesine mucrim re, bi kesine qatil re, bi umerayê DAIŞ ma DAIŞ tine. Belê. Cinka birayê min girtine û birayê min Nîdal Îbo sê zaroka xwe hebûn. Ev zarokna va Mehmûd Nîdal Îbo, Rêzan Nîdal Lezgîn Nîdal Îbo û Arîn Nîdal Îbo. Mehmûd emrê xwe şeş salê, Lezgîn emrê xwe çar salê û Arîn emrê xwe sê salê ye. Belê. Va zarokna xetif kirine yanî ewna Girtine ke rehîn e. Em dar miletê me hinek çû cem wan e got ka zarokê me du zarok li cem me ne ke rehîn e bira Nîdal Îbo vegere em ê zaroka berdin. Heta Nîdal Îbo venegere em va zarokna bernadin. Belê. Va zarok a va zarok. Baş e Doktor niha dawîn zanyarî li ser wa çi ne? Rewşa malbata te çi? Em nizan mamoste birayê min em nizanin ya em yanî. Tu zanyarî li ber wan nîne. Na na memnû e lan memnû e tu bi wan re tewasul bikî ev tu memnû e tu ji wan re muhamîkî bikî tu darî cem wan tu dibî ka zarok dibê zarok li cem me ne yanî îtîrafê dikin dibê li cem me ne bes memnû e tewasul bi wan re memnû e bir nîdal î bi were xwe teslîm bike ema zarok berdine yanî. Yani we hewl Doktor bibure bibure doktor. Kes ne yani malumat negihîşte min û bavê min nexweş di hepsê de de kiribne meşfê yani kiribne meşfe li eskerî yani. Ben û nexweş nexweşî dil pê re heye û bû 48 rona di bin dexteke nefsî di bin îrhabeke nefsî xêr tebîî de yani aîla wî gihîşt ber hev xistine yani kê çawa yani kê çawa nexweşî xwe pîs nebe yani. Doktor Lezgîn, we hewl daye, te hewl daye mesela em bêjin tu peywendiyê bi aliyên berpirs re bikê, tu zanibê yanî ka rewşa malbata te çawa ye mesela. Te hewlê xwe kirine tu bi xwe bigihînî kesên berpirs. Yanî ev dosya ez dixwazim niha tiştekî zanibim. Ev dosya destê kê de ye? PYD ye, QSD ye, kê ye? Yanî bir bir ji miletê me re xuya be. Meclis Menbic el Eskerî emeliyen Taba Qesedê yani. Ser Qesedê de ye, belê. Ser Qesedê de taban taba Qesedê yani. Yani maruf e kes kesê kesê li Memicê bi şekil bi şekil fi'lî bi şekil emelî hukum dikin kes ne taba Qesedê ne kes ne taba Qendîlê ne. Baş e, te hewlê xwe dane tu em bêjin bi serkirdayetiya Qesedê re bi fermandarê giştî Mezlûm Ebdê re mesela em bêjin te hewl daye ku pêwendiyê pê re bikî ji bo vê pirsê. Taban ev bû va qediye bû 47 roj ne îlam îro bû bû isbu'eke ser ser dibêje ye. Belê. Me heyveke kamil me xwe ragirt. Me me bi wan re muhawele kir bi şeklekî silmî yanî milet çû cem Mezlûm Ebdî çû xwe çûne cem kesê qiyadê Qesedê çûne cem kesê Meclis Menbij El Eskerî yaxî ev tişta nabe yanî va û aîlak sax girtiye bes darine cem wana dibêjin ev meselake xetîr e çê nabe kes nêz xwe nêzikê bike yanî kes were xwe nêzike vê mersele bike em wan jî rakin û di hepsê kine yanî û îtîraf dikin dibê va zarokna li cem me ne em zaroka bernadin Heta Nîdal Îbo were xwe teslîm bike. Yaxê em ji wan re dibêjin Nîdal Îbo herin bigirin yanî herin bikujin, herin herin wî bigirin, muhasebe bikin. Dikujin çi dikin yanî ev ya bila xîr yek ji we ye. Bi we re kar dikir ya muwezefek li cem me bû. Bes çi zembê vê aîleyê ye. Û îro min ji û îro min ji Mezlûm Ebdî re yanî wek axir nîda şand yanî. Belê. Bira rabe qandî Mesûl e îro ew ya. Ew ya îro mesûl e ser vî miletî, mesûl e ser va zariyana. Qaid el am li qes e Qesedê mesûl e mesûlî va zariyana ye yanî. Yani ew ya îro quwa el eskerî ye yanî. Sultet emr waqa bi selehê xwe li ser milet ferz kirine, mesûl e, mesûlê va zariyana ji wan ji we ji wana tê xwestin yanî. Ew mesûl el mesûl el ewel wel exîr el qaid el am li Quwat Sûriye Demokratîye Mezlûm Kobanî ye. Belê. Yani ti ev kes leno ew ya va kesna îdare dike, ew ya mesûl e li ser teserrufatê Meclis Menbic el Eskerî. Çê nabe jê em jê dixwazin lazim e Belê. lazim e va zarokna berde yani bîdon qeyd ew şart çê nabe tu zaroka bigirî. Te bi çi qanûnê bi çi şerîetê te ev zarokna ke rehîne girtine ya. Rast. Doktor Lezgîn ez dixwazim tiştekî Ez dixwazim amaje bi çekê bikim. Di ti zagon, di ti yasayên cîhanê bi giştî de yanî tiştek nîne navê na ku kesekî bi tometa yan di ber kesekî dî de bigirin. Bi taybet yanî zarokên sê salî, şeş salî, çar salî tiştek nîne. Her kesek yanî heger em bêjin nîdal gunehkar bê jî ew di ber berpirs e di ber gunehê xwe de. Tu gunehê va zaroka nîne. Yanî kesek di zagon û yasayên cîhanî de, mirovî de Nayê girtin bi tometa kesekî din yanî ji malbata xwe. Baş e tu Dirya Rêbaz News re banga xwe tu çi dixwazî bêjî? Ez banga min ji miletî me re ji kes kes yan kes yan îlamê de dişixulin kes yanî karê hizbî dikin qediyê va aile çênabe were ji bîr bibe. Lazim e em gîşkî li ser qediyê qediyê va zariyana Bisekinin yan. Em bisekinin, em va zariyana ji hepsê derxin, lazim e va mesîrî va zariyana xuya bibe. Ji bo çi yanî? Leno îro ku em ku em va zarokna va zariyana em ji xwe bîr bikin, qediyê wan bimrê, herê, em xwe li ser ker bikin, siba her malek kurdî li wir tiştek ser çê bibe herin zarokê wan bigirine yan. Vê zarokê wan bigirine ji xwe re bibine yan. Çê nabe îro va qediya wilo wilo ji bîr bibe yan. Lazim e kes ne îlam e, kes ne. Kesine karî siyasetê dike. Miletê me, miseqefînê me kî bi çi terîqê be, an terîqê wesayil tewasil îctîmaî be, an terîqê televîzyona, radyoha de lazim e wî ser vê qediyê bisekinin. Ev qediyeke însanî, qediyeke exlaqî, cerîmeke beşa, cerîmake beşa Meclis Menbic El Eskerî tava Qesedê dike ye û ev Meclis Menbic El Eskerî lazim e muhasebe bibe yanî li ser ve cerîmê hane dikin. Zarokê şeş sal û çar sal û sê salî girtine. Çênabe ve korona bikin yanî. Yanî milet ji we re çi ye yanî? Ma milet dewarê ye û wilo hema milet digirine û dikine hepsê ye yanî yanî va karî hane dikin muxalefe ji qanûnî hane danî re ye. Di qanûnê eqd el îctîma de çênabe tu zaroka bigirî. Çênabe tu milet ji ber hev bixî. Ez dixwazim ji miletî me re qediyek gelek muhim e yanî. Min jêkî qesedê re jêkî qiyadî re got min got vê qediye derkeve ser îlamê henekê xwe min kirin. Henekê xwe min kirin got qediye wek qediye de gelek qediye derketine û milet ji xwe bîr kirê. Ez naxwazim milet ji xwe bîr bike lazim e milet ser bisekine la ino ev zarokna ku mesîrî va zarokna xuya nabe va zarokna werine winda winda bibin siba vê vê qesede karine ji van mestir bikine. Karine ji zarokan mestir ma ma Ti cerîme tune di di tarîxê însaniyê de cerîme ji vê beşehtir tune ku em ser vê cerîmeyê xwe ker bikin, qesede sibe vê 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 karne mezin bike ye. Karne mezin vê bînê serî me ye. Va banga min ji miletê me re. Kî ey şexs bi çi dest derdikeve yanî an terîqî layekekî an terîqî kilmekê deynê bi çi bê sûretê va zarokna der deynê ser rûpelê xwe yanî. Ev zarokê me ne. Îro ev zarokna zarokê Qamişlo ne, zarokê Dêrikê ne, zarokê Amûdê ne, zarokê Efrînê ne, zarokê Kobanê ne. Ev ne bes zarê me tenê ne. Lazim e milet gişkî li ser bisekin. Va bang bû. Baş. Baş e doktor dawiyê de dawîn gotin tu çi dixwazê ji fermandarê giştî Hesedê re, ji serkirdeyên Hesedê re tu çi dixwazê derbarê malbata xwe bijî? Me îro beyanek beyanek min jê min jê min jêr got. Belê. Seyîd Mezlûm Kobanî tu îro mesûlê Qesedê yî. Tu dibêjî li tu bi Tehaluf û Duwelê re rûdinê dibêje em em diddî îrhabê kar dikine ve lazim e ew ê îro yanî qande mesûlî xwe be. Qande mesûlî xwe be va zarokna berde. Leno girtinê va zarokna ekber îrhab e girtinê va zarokna. Ekber îrhab fî tarîx el beşerîye ye. Zaroka bigirin û Mezlûm Kobanî qediyê zane xeber gihîştê kî lazim e qandî mesûlê xwe be zaroka berde bavî min binê vatê bê sehî çawe tilabî medrese vegerînê medresa bi tilawet hepsê kî nehfêl Kurdistanê nakin. Tilabî hane dikevine hepsê, tilabî medrese têkevine hepsê vê derkevine mucrim. Belê. Ev taliban lazim e vegerê medresa xwe. Baş. Baş e Doktor Lezgîn Îbo birayê Nîdal Îbo berpirsê dariyê berî cudabûyî ji Encûmena Minbicîya Leşkeriya ser bi Qesedê ve. Em bi hêvîna diriya Rêbaz News re banga te gihişt bê Fermandarê Giştî HSD Mezlûm Kobanê her wiha serkirdayetiya Qesedê û malbata te serbest were berdan. Bi rastî jî zarokên sê salî, çar salî, şeş salî, zinamên bi temen li emrê wan 60 salî yan jî jin tu carî di tu zagonan de, tu yasayan de nabin yanî beramber, nabin dîl da ku kesek tometbar bê were xwe radest bike. Em bi hêvîna ku malbata te di zûtirîn dem de were serbest berdan û nameya te gihişt bê aliyên pêwendîdar. Gelek spas kak Lezgîn.